Encamên hilbijartinê. Yani encamên hilbijartinê Kurdistan tedî Kurdistana başûr yani ev ji nodê yekî virdatir li ser yek Mesela malûmê wê di siyê îlonê da li Başûrê Kurdistanê hilbijartina parlamentoyê birêve çû. Hûn jî yek ji siyasetmedarên Kurd û neviyê Şêx Saîd Efendî wek diyadîn Firat û encamên hilbijartinên Başûrê Kurdistanê we çawa dîtin çawa dinirxînin û serkeftina PDK û KDP û Kak Mesut Barzanî hûn çawa dibînin gelo. yani bi serkeftînê yani vir hilbijartinê siyê îlonê da çêkirin û hilbijartin serkeftî tê qebûl kirin. Hewce dike yani Kurdistan nodî yekî vir da federe sîstemekî çêkir di nav xwe da yani wexta ku pirsgirêkê hûn çêbûn hewce dike serî li rêya gel bixe. Ev hilbijartin jî û yek sîstemekî serî lêxistina gel e û gel jî tercihê xwe çêkiriye KDP Berêz Mesut Barzanî bûye yekemîn partiya yekemîn û goran û yenekew ew jî li pê wî muxalefetê de mane. Îjar hewce dike yani Kurdistan yek zihniyetekî ruhekî netew di nav xwe de çareser bike. Yani em bibêjin hinkî qadan hinkî sahan parsêl bike û ev qada min e li vir bandorim ew êtê ew bandorim û hinkî nuxtê ewlehî daynin wan hereman ev pir nayê tercih kirin. Yani gor min yek zihniyetekî netew bi nirxên û vîjdanî û dunyevî di nav xwe de çareser bikin û van nirxanan jî li ber van nirxanan bisekinin û li ser wî jiyana Kurdistanê berdewam bikin. Ev ya wî ku bê çêkirin hem aborî hem civakî hem jî wekî din hemû tişt mumkin e çareser bibe. Mamostê ev encamên ku ji hilbijartinê derket ji bo pêşaroja ji bo dahatuya îstiqbala Kurdistanê û ji bo destkeftiyên Kurd û Kurdistanê gelo hûn çawa dinirxînin? Yani hilbijartin hewce dike şeffaf be. Yani bandor li ser gel tune be û car caran ev tiştê ku ya hilbijartinê çê dikin îlla ku faydeya wî heye. Çünkü ev enerjiya gaza ku di nav civakê de tê çêkirin ev gaz însan diçin tercihê xwe çê dikin, fikrê xwe dibêjin, muxalefet jî hewce dike. Ji bo îqtidarê muxalefet mecbûr be hebe ku û îqtidar jî ji fikrên muxalefetê îstîfade bike û xwe daha yani dîsîplîne bike, xwe daha yani rim bike, baş bike, siyaset çê bike. Yani hilbijartin û car caran referanduma dawî gelekî bi serkeftî bû. Hemû Kurdistan, çar parteya Kurdistan ê ku muxalîf bûn jî sedî nod û neh hemû alîkarî dan. Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava yani bi gor min referandum xwe gihand armanca xwe û tişt bi dest ket neket ew ne muhîm e. Di tarîxê de û di dîrokê de ciyê xwe girt referandum serkeftî bû. Hilbijartin jî yani dibe ku hinkî yani beşdarbûna gelekî sedî pêncî û heft ez şaş nebim beşdarên hilbijartinê bûye daha zêde ba daha baş û ew jî demek yani partîn li ser wan yani wezîfe li ser wan partiyan e wan partiyan hewce dikir daha xwarin ji xelkê re îfade bikin ji gel re îfade bikin. Mamostê wek pirsa dawî ez dixwazim vê yekê pirsim gelo ji vir çûmva pêwendî û irtibatên Enqere û Hewlêrê divê çawa bibe û divê meselê da hûn çawa dibînin bi kurtasî? Yani bi kurtasî ev duruma aborî Tirkiye durumekî ne baş e. Yani di nav xwe da jî siyaset mij û duman e ne zelal biye. Yani zihniyet da îqtidarê û hevalbendê wî di qafê wan da pir yani zelal nîne siyaset. Fakat di alîkî de jî Kurd û Kurdistan başûr amade be ji vî îşê re û pêwendiyê xwe, têkiliyê xwe û dîplomasiya xwe mutlaka berdewam bike û mümkün e baş bibe.